The UN is deeply concerned by reports of Netewên Yekbûyî agahdare li ser destpêkirina êrişan li Helebê, tevlî ragihandina agirbestê û berdewamiya şerê, dê bi hezaran ji sivîlan li hemberî êrişan bihêle. Di heman demê de û ji ber heman êrişan jiyana bi dehan hezar ji ciwan, jin û zarokan yên li taxên dorpêçkirî li Helebê dê di metirsiyê de be. Em daxwazek lezgîn bo bidawîkirina pevçûnan dikin, da sivîl karibin bi aramî ji rojhilatê bajêr derkevin.